Belê temaşevan hêjayê dî rewşa Iraqê bi vî awayê sere derya Iraqê digel Herêma Kurdistanê û xelkê Kurdistanê aha bi vî awayê qederan kevtiye dest kesakê wezîrekê ku bêguman bi vî awayî teserefê digel Herêma Kurdistanê dike bi keyfa xwe dinêre nanêre êdî şerekê psîkolojîkê metirsîdar digel fermanberên Herêma Kurdistanê dike. Helbete ev e jî duh di çarçovê civînekê civata wezîran ya ne asayî digel nûnerên Kurdan li Bexda hate gotûbêjkirin. Êdî em vê pirsê û rewşa niha ya ku li Iraqê heye û şêwazê serederîkirina wan digel Herêma Kurdistanê digel birêz Doktor Îbrahîm Simo, mamostayê zanîngehê û şirovekarê siyasî li Duhokê dişopînîn. Doktor Spêde Baş weke parlamentareke Iraqî dibêje ku li Iraqê sîstemê federalî bi fiîlî miriye. Yanî her tiştekê peyweste bi Herêma Kurdistanê mafên wê yên destûrî tête pêşêlkirin. Dema ku Dadgeha Federalî biryarekê li dijî Herêma Kurdistanê dide yekser tenfîz dikin. Dema ku di berjewendiya herêmê dide tecmîd dikin. Gelo ev eqliyete bû? Belê spas kak Hekar. Bi rastiya va va kombûna duhî def min xwe wek duhî kombûna duhî def min xwe tiştekî gelekê naya bû ji ber du egera. Êk diviya şimêj he kombûnê vî rengî hatibane pêş. Lê hinde cara mewdayê siyasî û bayê bayê wekî dibêjin siyaseta alemî û ya dewrûber renge bite rêgir. Lê bi qenaeta min ev kombûne gelek ya ya mutezamin bû li gel wez'ê siyasî alemî û yê iqlîmî ku Iraq eger dê vî rengê xwe mînte li ser Hindê ku ne bes heqê nîmçe mihafazayekê we ku hewet raporta xwe da da behs kirî, belku heqê muwatena kurdî eger her muwatena kurdî vî rengî bit, boçî me sedsal bizava azadîxwaza kurdî ev xelke me daye şehîd kirin, ev xelke me kiriye birîndar kiriye, ev xelke me daye talan kirin, ev enfale bi serê me hatîn. Ev hemî bo kêşeyekê bûne, ew kêşe jî dibêjine kêşa kurdî. Kêşa kurdî jî çendîn sal e di wê cografya tê de hey. Eger kêşa kurdî çareser nebit, kêşa dewrûberê kurdî mimkîn nîne çareser bibit. Lewra eva duhî hatiye kirin destpêkeka li defmûb xwe ya birîqedar bû ji ber du egera. Êk, em ê li ber muftereqi turuq. Yan em qebîlken ser xwe binwê nîmçe mihafiziyê da û muwatena reqem du reqe jimare du ku eveya merfûz e cumleten we tefsîlen wekû dibêjin her ji kevin de heta vê gavê. Yan jî divêt wekû dibêjin me peyama xwe ya fîdakirinê bo vî welatî hebit ew jî ew e Yan dê vê ken yan vê naken. Eger pare ye Iraq dewleteka zengîn e, eger qanûn distûr e Iraq dewleteka federalî ye, eger darayî ye darayî herêmê ev rûke ji xwe 12 trilyona pitirtir lê hatin curey wek bêjin ew ew 14 seda zêde bûyî ji endam encamê amara li Kurdistanê hatiye kirin di van rojê çoyî de. Kewate ev xalê evroke dest me da bi hêz. Hêz, divêt em vê hêzatiyê biçin jî. We di siyasetê jî da vêt em ji bîr neken. Eger du tişt hatine pêş. Êk, eger bayê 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 siyaseta cîhanî yê rexsayî bit ku mirov bişêt hinde pêngavêt baş bavêjit, di gel vê de bayê êkgirtina Kurdistanê ku piraniya fraksiyonên Kurdistanî ku em bêjin partî û yekêtî û layenê dîtirê siyasî û wekû dibêjin pêkhateyên Kurdistanê amade bûn tu kombûnê de ev ê bi xwe bi xwe wekû dibêjin xaleka werçerxan bo nêzîkbûna Kurdan serkêşeyeka girêdayî ser hizbê re. Yanî ev kobûna duhî hîç bêna siyaseta hizbî tê de nebû, bêna siyaseta komkurdistanî tê de bû. Kewate xala pêza dest me da û çandka me ya tijî tijî nabêjim fişar bes tijî qenaet ew e ku em ê girtî bûne. Çunku çend bayê siyasî yê duwelî yê pêz bid bo Kurda, eger em ê girtî nebin, ew baye dê ber me ra borit û Belê, belê doktor, ev mijara yekgirtî, pirsa yekgirtina Kurdan bi rastî jî bûye hevokek, weke çêroka maşê lê hatiye em behedînan bêjîn, hikayetî mêşeke. Engî serasî her çar pirsan, her çar parçan eve pirseke cidî ye qet di çarçovekê waqiî de me nedîtiye. Bo nimûne, duh. Civata wezîran gote nûnerên Kurdan li Bexda hemû pêkhatên yên siyasî vewerin. Bi eşkera behsê dar û bera bikin. Her tiştekî hûn dixwazin li vê rê behs bikin em nîqaşê li ser bikin. Li hind alî careke din xwe li Bexda qetîs kirin, daxuyaniyên berûvajî didin. Êdî berûvajiya ecindaya civînan û rewşa henûkeyî ku di berjewendiya gelê wan de bî daxuaniyan didin. Yanî ev bi xwe jî çand derfetek e ku ev e 2010 an çêbûye. Tu zanî di çarçovê hilbijartinên wî carî yên Parlemanê Iraqê tewazina hêzê nava layenekê siyasî Kurdistanî de gorî êdî lîsta hevpeymaniya Kurdistanê nema heta niha du berekî û sê berekî û heta dîmayekî heye. Mamosta Hekar eger tu lêk de ve yanî ew bangewaziya ku hemî layenên Kurdî amade bin li vê kombûnê xwe negotiye amade bin werin ka dê hikûmraniya me li kabîna dehê çawa be. Tiyê hatin gotîn werin kê hîn nûênerê Kurdan e li Bexda. Werin êkdengiya Kurda hînê hînê şerî diken dibêjin moçe kerem ken werine civatê de rîn nexwarê zehmet nebit bo me wan kêşêt ku em em egerê twê. Lê dîsa ve Xoşbextane ev kombûne bo egerê serekiyê ku rûyê rasteqîneyê valayena diyar bit bo Kurdistaniya. Eve bi xwe bi xwe xaleka giring e. Çunku eve wê diyar diken eve ne endam û nûnerêt Kurdan e. Ez teşxîs nakim vî navî an wî navî. Eve derketin trazî nînin qebîlken ser xwe bêne ser mêza Kurdistanî bêjinê êk du sê. Yanî ew ê bişêt li mîdyayê Mîdyayê zimanê xwe meselen bo nimûne mitr û nîva bînte pêş bo zimandirêjiyê ser neteweyê xwe, ser kurdistaniyeta Kurdistaniyê gelek bi sanehiye ewî zimanî meselen bînte di nav komeka meclisekê de ne bi dirêjî belku bi dehan mitra dirêjtir ka çi heye bila qenaetê çêket bo encûmenê rûniştiyê Kurdistanî em dê wesa li qelem biden diyar kin lê cihê daxê ye cihê daxê ye careka dîtir rûyê rasteqîne yanî ku eve bi xwe bi xwe şermizariyekê digehîn kewata eve wextê çûyne perlemanê Iraqê wextê çûyne nav hikûmraniya Iraqê de neçûyne bo hindê ku bêjin em Kurdistanî hatine wêrê. Ev furseteka mêjoyî bûye ku ev layene, ev layene bi qenaeta min hatibane. Hatibane we kesê ji destê kesê negirtiye ku xalên ku ew bibînit rastiyane rastgo ne ku şên kêşên Kurdî hel ken. Bi qenaeta min ya ya ew Iraq ne li ber e kêşa rast ke rast kete ve. We du wekû dibêjin ev nûênerê ku tu bêjî amade nebûyîn, amade nebûyîn, ew bi xwe heş wê xalê nakin, xala nûênerê Kurd bêne vekêşan. Belê belê doktor li pê xweş bê sibê ez û tu bi hev rabûyîn. Çi rêkî Helbete em dê behsê dikin. Bo nimûne li 2003 rêk piştî prosesa azadiya Iraqê çapemeniyê de kar kem heta niha rojane du sê saetan nûçeyên me hene. Baş Heyderî rêrewa hikûmraniya Iraqê ne heta vê gavê şêwazê pêkînana hikûmeta teserûf û serederiyên Bexda digel Herêma Kurdistanê. Lê ewa cihê serince ye ta çend giring e ew kesên diçine Bexda nûnera nûneratiyê gelê xwe dikin ji ber ku tu zanî me dûz heye, me pirseke cografî heye, nasnamê heye, netewî heye, dîrokê her tiştekê me ciyawaz e. Kesên lêzan bin, kesên dilsoz bin, kesên wefadar bin. Em nava nabêjîn lê heqîqetek heye ev e pirseke layendarî nîye, pirseke waqeî ye. Hind kes bi gotareke efewî ji nişkekê, ji pirrekê çûne serê milekê li Bexda ne. Ew kes rastî jî îmkaniyatê wî ku bibe kesek nûneratiya rasteqîna gelê xwe bike, di pêxemeta gelê xwe de kedê bide nîne. Ev bi xwe ta çend îşkaleke din e gelo. Belê. Min fêm kir her çende domahîk hate birîn. Lê ew dîsa ve dibêjim nûênerê rasteqîneyê miletê Kurd her kî bit, her çi layenê siyasî bit, merc nîne beşdariya wî di hikûmraniya Kurdistanê de, lê merc e întîmaa wî bo Kurdistanê. Merc nîne wezîfeyekî hikûmî yan hizba wî beşdar bûye hikûmraniya Kurdistanê, bes merc e dîfakirina wî ji dengê Kurdistaniya li Bexda. Kewata du tiştê têkel têkelî êk dikin ne di berjewendiya we de, di berjewendiya yanî ji dî were kêrfê Kurdistaniya berev. Viyana hukimraniya Kurdistanê çû we kêrfê Kurdistaniye berev nizimbûna viyana wan kesa çû evêt ku beşdar nebûyn di hukimraniya Kurdistanê ev ne seyre jî yanî gelekî şiwana dê bînî di çarçovê pêşwa çon û şandê twa dê çine seredana vê dewletê ken û dê qebîl ken ka ew dewlete çi biştê û dê li vê rê jî peyama xwe derêxê dibêjit em hemî şanêt xwe ve meselen bo nimûne piştevanêt Mezlûm Doxan in. Kewata kewata fikra siyasî bi xwe ya ya têk çoyî wextê fikra siyasî li dev hindeka têk çêbit efrad dê êne pêş ew efrade jî dê li dorê mîzacê xwe mîzacê xwe siyasetê hajon kawa aval aval Iraqê rûde tişt nûnerêt Kurdanêt ji dervey çarçovê rûşna duhiya Kurdistanî de Ev e tiştekê bo me, ev ê çavdêrên prosesa Kurdistanê û prosesa hikûmraniyê li Iraqê ne tiştekî seyr e. Çunku ev e ne çûyîne li wêrê çi cara întîmaa xwe ya Kurdistanê diyar kin, belku erza ezalatê dixwe û zimanê xwe û derbirîna çi peyva naşirîna şikestina, şikandina Kurdistanê. Kewate eva eva her pêşwext pêş bêne vê kombûnê wekû dibêjin îbaratê xwe renaniyê diyarkirîn ku em beşdarî hikûmraniya Kurdistanê nekin. Ew ê beşdariya hikûmraniya Kurdistanê neket. Dengê dengê dengderê xwe negehîn te hikûmraniya Kurdistanê û di çarçovê encûmenekê tazeyê Kurdistanê Diyar kir dê çawa şêt li Iraqê nûneratiya me biket. Lê dîsa ve ez xwe dibêjim ew gelek gelek ji hindê qenaeta min kêmtir in ku em hinde mîdya xwe pê ve mijûl kin. Çunkî ew ne ji hejî hindê ne ku em mewdayê du nefera, sê nefera, çar nefera bilind kin beramber wî mewdayê mal avahiya Kurdistanê dihî min kobûna Belê belê doktor do li civîna civata wezîran tiştekî din hate behskirin. Ta çend êdî mantiqî ye, waqiî ye, berdewam li Bexda hewla şikandina îrada xelkê Kurdistanê tête dan, xelkê Kurdistanê tête birsîkirin, tête henî gelek arastan ve bêguman miharebeyê tête kirin, şerê pîskolojî derheqê wî tête kirin. Mijara vekêşanê li prosesa siyasî ya Iraqê ye. Herêma Kurdistanê weke cografî, weke giringa wê ya cografî ya mêjûyî weke pêkhate, Eger biryareke wisa jî bête dan gelo wê rewşa Iraqê berevkî ve biçêt û eger waqe geşte wî hedî ku fiilen serkirdatiya siyasî pêwîst niye ma biryarê bide êdî bi temamî li Bexda vekêşe. Madem Bexda berdewam siyaseteke berûvajî ya berjewendî te digel te bi kar bîne. Kak Kak Hekar her wextekê berêz merce'ê Kurda viya baye Hikûmraniya ku Iraqê pîç bibit li 2003 de çû 54 roja 55 roja mîtelwêrê hikûmraniya Kurd Iraqê rakete ve û destûrekî bo bête danan û federaliyet bêt tê de bête çesbîtkirin. Li wî wextî jî me digote ew federaliyeta çarçovê wî destûrî de kêm e lê ya baş e çiku bi dengê piraniya xelkê Kurd Iraqê ew destûre hate wekû dibêjin îmzakirin û morkirin. Kurd ji vê emeliyê di vî wextê heda evê hestiyar bo Iraqê, Iraqa hêşta eger îcazê bidene min Iraqa Şîî ya ku em bivê nevên mitûtareka xwe da berîka gel herifandina Sûriya da min îşaret pê da ne Lubnan ne Sûriya ne Cunûbê Iraqê we ser hudûdê Îranê we Îran Her çende min nevê ez behsê Îranê bikem. Di evra siyaseta Iraqê de bi qenaeta min ya lotka nizmatiya wez'ê xwe yê siyasî de. We siyasetê de jî geleka siruştî ye eger bayê dinyayê, bayê siyaseta cîhanê, bayê dewrûberê te di berjewendiya te de bit, ev e ser bi ser e wekî dibêjin. Ser bi ser e ku em seqfê metalîbê xwe bilindtir lê bikin, seqfê metalîbê xwe dijwartir bikin, bi îradeyeka pîlayî ne ku em bi tenê bêjin wela em Kurd çaverê bûyne ev wez'ê siyasî yê Sûriyê hatiye pêş, em dê rabin çin vê kin. Ne, wez'ê duwelî evro dixwaste hindê ku çavdêrîkirina Kurdistaniya çil Sûriya çil Tirkiya, Tirkiya kerem ke sehkê aştiya berevkî ve çit û sêşemba bêt peyama Apoyî dê kevte kîrê û bo bo Qendîl û bo dewrûberê twa û we teweqeet kem heta heyvek heyvekê dîtir ev ev xerîta siyasî û fikiriya dewrûberê me li Kurdistanê her namînit. Ev xerîta siyasiya li Iraqê baştir e Iraq berev Kurda ve bêt belkî Kurd bibine egerê hindê Iraq ne. helweşiyet. Eger Iraq jî Kurd jî Kurd Iraqê da seheb bûn û ew wez'ê nalebarê neşiyana hikûmraniya Iraqê bo mawê 32 sala ji layê Şîa ve eger îcaze bid bête kirin bo min dest det wekû nivîserek vê bêjim vê vê bêjim bawer bike bawer ke Iraq ev rike ya di heleqet el ez'ef da Kurd bi şêweyekî giştî ya di heleqet el eqwa da tenê dê mîte li wêrê mesela mûçê Kurdistanê bi qenaeta min jî birêz Mesrûr Barzanî ev kobûna wan hatî kirin şencamê wan îlaqat û wa peywendî û dîrasetkirina wez'ê di navxwe yê Kurdistanê ji valatiyekê ev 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 peyame û di sê xala da de ne destnîşan kiriye ku biçin li gel Sûdanî baxivin li gel Iraqê baxivin. Renge yek bêjit baş e eger Iraq nehate pêş. Bi qenaeta min Iraq bi vê nevêt di vî wez'î de vê dibête pêş. Eger neyête pêş em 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 dirust in, muessesatên me dirust in, iqlîmê me dirust e, pêşmergekî pêşmergekî qahreman me heye berevanî ji me ke, îradayeka siyasî bi quwet me heye. Evro êkbûna Kurda daxilî Herêma Kurdistanê baştir e ji duhiya me, ji duhiya me, merce'ê me bo me yê tendurist baş bit, yê sax û silamet e û çavdêrê gişt kêşên cîhanê û dewrûberê me ne, kewate dê baştir bit ji vî wez'ê Belê doktor, li dawiyê serîlata bala min rakêşa helbete ewa tu dibêjî sebaret ew bayê siyasî ew guhartinên jeopolîtîk ku li deverê hene ku gelek çavdêrên Ereb, Turk, Faris ewên welatên serdestên deverê. Ew ên ku bi hûrî çavdêriya rewşê dikin dibêjin, êdî ev ba û barova li deverê heye di berjewendiya Kurdan de ye, li heger Kurd bawekî mantiqî, pragmatî siyasetê bikin. Kewata li Başûrê Kurdistanê di çarçovê van guhartinan de ku hemû hêma bi hûndê ne, li Iraqê hikûmetek heye, hikûmeteke lerzok e. Ji ber ku li pişt hikûmetê îradeyeke din bêguman heye baladeste li vî welatî ew jî Xerîkî berev qalibdanê di çarçovê şerê li Xezze û Lubnanê û Yemenê berev Sûriyê. Kewata gelo di vî çarçovî de pêwîst e berhevkariyeke çawa bît? Weke caran mucamele hebît eger tiştek hate pêş yan Kurd biryareke konkrîtiya yeklayîker bide? Kaka kar kaka kar ji roja barme barmeyê tê yê Îsraîlî û li Xezze çêbûyî hingê wekû dibêjin ronahiya Kurda bi dîtina min berev asoyên geşit hat geşit hat. Ev lerzîna vê domahiyê li Sûriya rûdayî lerzîneka wekû bêjin îtîbatî Ereb dibêjin îtîbatî nehatiye ev e ji encamê gelek tişta. Kurd çi cara wekî vê gavê siyasetê nahajon. Meselen bo nimûne Kurdên Kurdistana Sûriya li corey YPK û YPJ û Qesed em bêjin Qesed ku vê gavê wî wîlayanî wicûda Amerîka û Fransa û heta dewleta Tirkiye jî di beyanê xwe vê domahiyê de ku neviyana wê ew PKK nemînet û Kurdên ne Sûrî nemîne li Sûriya. Kewata hajotna siyasetê li Kurdistana Bakur bi awayekê rêk û pêkiyê çi çende ya betî e lê ya baş e. Kurdistana Sûriya bi awayekê çarçovê Sûriyayekê da ye birêve çit. Li Başûrê Kurdistanê li awayekî da çit. Îran me hemay. Îran jî bi qenaeta min a qenaeta min ew bi xwe bi xwe Yan vê tu wê kêşê çareser kin navxweya xwe de yan Îran renge wekû dibêjin semenê semenê hindê bidet eger hato kêşa Kurdî navxwe de çareser nekir. Kewata merc nîne bo evra me em bêjin her çar parçeyên Kurdistanê yek bigirin. Bes merce em bêjin her çar parçeyên Kurdistanê agehişê ku du hebit, agehiş siyaseta duwelî hebit, ag û qenaet bi waqi'ê xwe hebit û siyaseta Kurdistanî bajon li corey siyaseteka aştiyane û çûna sindoqa dengdanê û zêdekirina endam perlemanê xwe li Tirkiye, endam perlemanê xwe li Sûriye, endam perlemanê xwe li Iraqê û endam perlemanê xwe li Îranê. Yanî kewata zemen eger em bêjin 20 sal dî siyasetê yanî 20 saetê dî kewata bo 20 Bo zemenê tête pêş kêşa Kurdî berev asoyekî baş çi. Ev roke sibahî çêtir e wefdê me biçine Bexda we bijne Sudanî û bijne hukimraniya Iraqî we ev roke jî bo teyarê wekû bijin yê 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 yasayî yê ku dewleta Malikî bijin birêve çit ev roke îctîmaê da bijnê heta vêrê û bes eger ne bi vî rengî Kengî çêbûye tu Kurda bi muwatana du ege Kurda muwatana du qebîl kirba şime ji were xwe jî lê Kurda muwatana xwe bi wicûda xwe û axa xwe rasiye. Doktor İbrahim Simo, mamosteyê zankoyê û şirovekarê siyasî li Duhokê. Gelê spas doktor.